Dapîra min ne tenê di tûrê xwe de bîranîn û serpêhatî veşartîne, lê di hemêza qermîçokên rûyê xwe de duriyanên nexşeya gundewarên Dêrikê raxistîne. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû de ji koşeya Torê Dapîrê ez ê hewl bidim ku hinek zanyariyên li ser gundê Xana Serê bêjim. Guhdarên hêja em ê di vê xelekê de 10 kîlometra ji bajarê Dêrikê ber bi aliyê başûrê bajêr ve biçin ta bigihin gundê Xana Serê. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser navê gund bikin û di lêpirsîna me de û li gorî rûspiyên gund dan xuyakirin ku navê gund ji xanê hatiye, ew cihê yê ku rêwî lê dirûniştin û serê ango li ser rê. Jimara avahiyên gundê Xana Serê 180 avayî ne û zêdetir 500 malbatan tê de dijîn. Ji bilî 50 malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û zêdetir 90 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûne. Piraniya xelkê Xana Serê ji van eşîretan e, Bêdarî, Harûna, Omerkî, Mala Şêx û Basiqlî. Û li ser asta jiyana xelkê gundê Xana Serê piraniya wan karê çandiniyê dikin, wek ceh, nîsk, bêqiya û kizbera. Û di heman mijarê de roberê zemîna çandiniyê li gundê Xana Serê 900 hêktar e. Û sînorê gund ji aliyê rojhelat va Girê Reş û Mêrga Mîran e û ji aliyê rojava va gundê Gundik e û ji aliyê bakur va Cel û Hinêwî ye û ji aliyê başûr va gundê Girziyarat e. Ji aliyê xwendinê ve dibistanek seretayî heye û derdora 300 zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û her wesa dibistanek bingehî tê de peyda dibe û zêdetir 200 zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û dibistanek ewlehî tê de heye û zêdetir 350 şagirdan tê de fêrî xwendinê dibin. Û li ser astê xwendina bilind zêdetir 50 xwendekarên zanîngehê li gund hene û her wesa derdora 150 ta 200 bawernameyên zankoyê bi cudahiya beşê xwe ve peyda dibin. Tê zanîn ku gundê Xana Serê û li gor rûspiyê gund diyar kirin sê caran hatiye avakirin. Cara yekê li ser destê Hisên Efendî hat avakirin û cara diduwê li ser destê malbata Haco û cara siyê li ser destê malbata Baco hat avakirin. Û her wisa şûnwarek li gundê Xana Serê heye jê re dibêjin Girê Ebasa û çend kanî li gund hene wek Kaniya Esker û Kaniya Kuştiya û Kaniya Mala Baco.